Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em li ku ne? Em li gundê Entaxê ne. Entax girêdayê navçeya Amedê Lîcê ye. Wek hûn dibînin gund di deştê de ye. Em nevên deşt di newalê de ye û gundekî dîrokî ji ber vî ya ji xwe me berê xwe da gundê Entaxê. Divê bi hezarsala vir berê ava bûye. Bi rastî jî xwe tak merê wa lê nerê Yanî vir hêla wê çiyayî, viya lî çiyayî di newalê de ava bûyî. Yanî kesekî ku were vir bivînê û vir ava neke ji xwe ne mimkun e yanî. Divê vir merê destê merê jê nabe bi rastî. Ê min bi xwe dema ku min dît yanî min got ev çi ecêb e wek hûn jî divînin. Belê sar û serma ye. Ana bi rastî jî belkî zêde xuya nake lê guhê me disincirî ji ser mê. Lê me rê li binî nerê wa şênayî heye. Me divê qey buhar lê na ne were yê ji ber ku çele ye û sar û serma ye. Em jî zêde dûdirêj nekin û em dakevin gund mehzûbanê me jî ji xwe benda me ne û derheqê gund, dîroka wê û her wiha em vêjin jiyana rojane ka çi heye çi tune ye rewşa wan çi ye em ji wan pirs bikin. Belê bernama me yê geştiyar dest pê dike. Azê digo Hesenî go qurba va çemê Muradê can can. Heleme heleme. Oto wala bê. Bê dikari bigire. Ez ê bavê min hay te jê hebe. Tamam, wir bigire ha tamam. Qelê bi min. Ya me nedixwar we tabê nevînî xaltî em naxwin. Tabê nevîn em naxwin. Çima? Na na em naxwin me tabê nevînî wî. Ê de te Ê de te pir israr kir, te pir israr kir. Pardon merhaba işte. Merhaba. Navê te xêr? Aziz Qarawa. Aziz e navê te he? Aziz me dît ber dewara ber pez me fehm nekir dewarin pezin tevlî hev ez bawerim. Bizirên 25 hev çelekê min 15 hev. 15 hev. Ê. Ê te ne yanî no? Ne ê bavê te ne? Ê bavê min e. Ê bavê te ne. Te got ê min e? Ez şivan. Ya ê bavê te ê te ferq nake. Ê we ye yanî ne welê? Belê tu şivan e? Ê. Şivantî çawa der? Baş e, xweş e. Wela xweş e. Ha. Zivistan xweş e, havînê xweş e? Havînê zivistan sar e. Zivistan sar e he? Şûna çêrê jî tune yê zêde ne were? Ê. Zivistanî. Ê. Hema Ezîz divê ê ê. Ezîz hebkî yaw tu çawa şivan e? Hebkî bila deng ji te bê. Ezîz Belê Ezîz. Ji av mast û şîr û penêr ê malê ya hûn difiroşin? Ê malê ye. Ne pir e yaw 25 heb bizin û 15 heb dewar ma hûn çend kes in? He? Wela em tenê ne. Hûn tenê ne têra we nake. Çawa? Heywanê me tenê ne. Awa ew yekê. Na na yanî ev heywanana xwe tak tu mas û şîr û penêr jê digirê hûn difiroşin ya ji bo malê tenê yî? Ew ji bo malê tenê ye. Hûn nafiroşin? Na. Ê ne pir e ez weya dibêjim ha. Wela ev heywana xweş e û ji bo malê ye. Ji bo malê ye he? Ê. Ha belê. Ezîz hebkî şermok e fediyok e. Ez dikim nakim peyv jê dernakeve. Ezîz tu wekî di karê te şifanî ye wekî di te heye tişt karê te. Tu tişkî dike? Yani mesela derê dibistanê mektebê. Ê ez ciwan te dî pazar dora min e û ê dinê dora ebê abê min e. Ew kê dawiya heftê dora te yî şivanî? Cumartesî pazar dora min Erê dawiya hefteyê şemî û yekşem. Ew dora te ye û di nava hefteyê jî dora birayê te mezin e. Ew şivaniyê dike he? Ê mesela di nava hefteyê tu çi dikî? Wala. Mesela duşem sêşem tu çi dikî? Ez çi oqilê. Ha tu derime mektebê ne warî? Derê çenda? Heşt. Heşt. Dersê te çawa ne? Wala baş e. Şivaniya te baş e ya dersê te baş e? Wala her du jî baş e. Her du jî jî baş e. Babo kes navê ji xwe mastê min tirşilo ê wî jî were divê her du jî jî baş in. Divê hevalek te hebe me jê bipirsî hela bê ka çawa bû. Ji ana tê vana ku divê? Ana bi zirek dike çira gerim. Dike na der nav gerim. Na na tu wan ku divê çêrê? Wan ciya. Ev dora çiyê min ye tu digerîne. Ê baş e ez bera dewarê te û heywanê te bizinê te nekevin nav genim. Dûr bera nexweşî dernekeve ji bela me, dihate bi xatirê te ora ta xêrê bê. Belê Ezîz hevkî belê he eweya danî bi wir bera ana derbas bibe em ê ew jî bibînin. Nanê xwe jî ez bawer im xwe biriyê. Heta ev bêjim derengî jî ez bawer im ê li ber pez bê. Tûrikî wî heye wek hûn dibînin. Diya wî ez bawer im hinek xwarin marin xistiyê ka vê xwarin çi ye? Me nepirsî danî bi wir, me nizanîm çi tê de yî, tişkî xweş ba me ne jî bixware yaw. Ezîz danî wî er niza ji ber me niza ji ber çi. Belê Ezîz em jê re dibên qewet bê wa aha bi Xwedê, aha bi Xwedê bi zûn çûn çûn zat. Çûn zat wa wî jî da pê reviyayê. Ez tirsim. Xal merheba. Merheba ser çava sabê baş rehetê. Em baş in sax hûn çawa hûn baş inşallah. Wele em baş in hemdê Xwedê yala ne malê me pere nake ne dawarê me pere dike ne titûna me pere dike û ne gelmê me pere dike. Şa bêjim em dişin torba kepekê disînin heftê heştê milyon em tînin didinekê û xelkê dibê conaga dibê sê milyar çar milyar. Ka çawa hev derdixe? Em çi bikin? Yanî mesela gund debara xwe bi çi dike? Tu qala wê dike ez bawer im. Gund gund ew e debara gund bi titûnê bi dawarê û bi genim e. Û her sê jî pere nakin. A ba xwe hemû hemû genim in hemû şînayî ne. Tev genim in. Tûtin jî tûtin jî heye. Tûtin jî heye. Tûtin. E mesela ew tûtin mesela wê ew gotin qedexe kirin got nema dêrin tûtinê biçînin. Destûrê nema didin. Li ba we jî ew tişt heye ya na? Wele li va jî şêveşêv heye denzan hina ina eku nekirine. Yani kîloya tûtinê li va mêrg mêrg dibe dibe Diyarbekir dide deh milyon 12 milyon. Ev ê dezgeçî didin 120 milyon 130 milyon. Ka çawa hev derdixe? He? Hev denaxe babam. Ji we bi deh duwazdeh pazdeh distînin li ew kê sedî difiroşin. Yani gava topdancî ne ne nava titûnê nava embarê nestîne qîmet tine. Ema min kîlo daye sed milyon jî 200 milyon jî qîmetê tine. Gere îş ku pere bike îş ku bê topdancî bistîne. Toptancî gava ku nastîne ka tê çi yê derxê. Deware em em serî du mişteriya dibê were deware bistîne dibê du milyar sê milyar hema çirekê sê milyar çar milyar ka ka viya hev derdixe. Û divê û kes nema kari goşt bixwe divê goşt wî 50 milyonî kiliya wê. Goşt jî em çi çarşiyê distînin 50 milyon 60 milyon. Ka çawa hev derdixe viya. Derdê min ev e başka tiştek tune. Hemdê xwe. Ne em ji xwe derdê te yanî em derda jî dipirsin nê me got ala ka gund çi heye çi tune. Ka em qala kêfa we bikin ev derd bûn. Gund şênaya wê çi ye xweşbûna wê çi ye. Em temam em hene 20 mal em hemû jî ê hev û dû ne merivê hev û dû ne kesî xerîb tê tune. Xal û xwarzê hev û dû ne apê hev û dû ne yanî xerîb tê tune. Û Milet milet cê de şaş ma ya. Em pere dikin cêba xwe çine çarşiyê em tişkî natîne pere diqede. Pere diqede û em tine maye dibê hêna viya maye viya maye viya maye. Yani viya em ketine vê etîrê. Başka neke ne etîra şiya hemdê xwe de. Ev dema dawî xerabtir bûye ne were dema dawîn pere qîm nake ne were. Pere qîm nake pere pere qîm nake qîmet perana nemaye. Ne qîmeta mêrê baş maye ne qîmeta pere maye. Ha. Degelî însan qîmet jê re nemaye û pere jî qîmet tê, pere tê, pere bêbereke ye. Nizam çawa bikin, te şaş mane. Walla em jî nemazan, em jî te şaş bûne. Yanî çarek lê hebaya menê giş ez bawer im, menê dest bavê te ya û menê xelas kiraya. Lê ka yanî rewşê tu em giş zanin yanî. Hersî evî hersî tiştê ku min got dawar zî, titûn zî, genim zî ev ya gava ku serf nebe mişterî topdan neyê nestîne neyê ber derî bar neke nebe zor e. Ê mesela çend donim erdê we yê xal anha di gundê? Gunda 20 donim 20 40 donim erdê me heye. Herê ku ew ê ku 30 ye, ew ê ku 40 e, ew ê ku 50 ye, ew ê ku 60 e hemû aha we pirê wan jî çûne ji xwe ketine Diyarbekir xaniye çêkirine çûne ketine Diyarbekir. Ji ber ku li gund debara xwe nika bike. Nika torba gubre biye hefte 120 milyon 130 milyon dolima cot biye nizanim biye hefte 80 milyon 100 milyon. Em hebkî taksîkî nexweşkê me hebe em ji van çine heta çarşiya Licê 20 kîlo metre ye 50 milyon pere ji me sîne. 50 em din heqê îlac abû 100 milyon. 100 milyon pere cêba min de tine ye. E mesela te got 20 donim 30 donim erdê me heye çend zarok in xalo? Zarokê me hene de 15 16 20 hene. Xalo ji daha dest pê kir li bîsta sekinî xwedê. Tev torna hene lê tev torna 20 hene. Yani tam tev neviyê te 20 lê zarok çend in? Zarokê min Xwedê xalo wek nizanî ji bîr kiriyê. Çar çar heb çar heb layê min in û şeş heb jî qîzê min in. Xwedê emrê dirêj bide. Ê wele. Giş li gund kes ba te heye ya giş çûnin bajar majar wer xuyayî. Hebkî qîzka ezeb cem min e. Ev zarok tên ba te ya tu derî bajêr cem wan çawa çêdibe? Ew tên enka man bajêr cem wan. Çimkî û bajêr bajêr jî bîna merê dernakevin warê Bîna min ez çûm ez çûm bajêr ez çûm navê çiya çûm bajêr hatim ez ketim ez ha ha dem evim tev kul biye ena derbasî be ya. Vê evê ew kêm gotibû evê bapêş mapêş. Toto divê berf tune ye divê bapêş û ekfir e. Ew ji ber ewakî min min dibêjin. Bi Xwedê wek berf tê va ana xal we wek ser me hûr hûr dibarê. Ya ha we şam ne te berf na. Ne ne wek anha jî wek berf tê. Erê berf tê ev ê cib berfê dike. Gundê we pir xweş xal ya. Belê ne deştê de yê. Gundê me belê orê camî çêbiye ê camiya me jî çêbiye. Dîrokî divê gundekî gelek ew tarîxê wê hene. Ya gava hebiye li cê tune biye. Li cê tune biye. Hezretî Xalid welat hatiye li va fetha kiriye. Qelewer diyar, qele. Kele jî lûreyê ne were? Qelewer diyar ê. Ê wele ev yekê ku. Belê. Ê baş xal. Em ê li nav gund jî bigerin. Hela bê ka li gund jî çi heye çi tune yî. Em ê vê gavê xatir ji te bixwazin. Li xwe miqate bi xal. Bi xatirê te em ê bigerin em ê du sê mêl hevdû biqelibin ya ma gund van. Keko merhaba. Merhaba. Çawan i baş in? Baş in, sax bî, tu çawan î? Sax bim mala va. Nav xêrê te be, nav xêr keko? Henîfî. Keke Henefî tu li ber malê ez bawer im, vir mala te yê ne warê? Mala min e. Belê. Tu li ber malê çi dikî yanî? Tu çi karî dikî niha? Ana vê gavê tu çi karî? Vî gavê karê me tune mîsal em heywan ve uğraşmîş dibin. Karê heywanan dikin? Karê heywanan ziftanê şixul havînê titûn e, baxçe ne. Îja ew zî titûn way donde da bû du sal way donde da ji xwe pere nake. A parîn zî a îsalîn zî. Yanî geçima me gund gerçekten pir zor e. Geçim nabe. Ji dervî tûtinê hûn wekî di. Wekî dinê em bêjin em debrêzê dajon yanî kî genim ji xwe em nafiroşin. Genim yanî fazla firotanê tune ji bo yanî debara salê ye. Debara salê ye. Ji bo kaya mîsal heywana tê mîsal heywancilixê zî em dikin. Û ji bo nifqê malê ye. Ji bo nifta malê ye. Îja kapek zî zaten way zanî çawa ye. Wellay kapek zî zaten bûye torba kapekê çûye 80 milyonî. Heywan zî cihê xwe de sekinandiye misal pere nake. Halihazir sekinandiye yanî. Yanî havînî em bibêjin çêre pir e. Çêre heye. Lê ji vistanê zehmet e. Zehmet e. Nihavînê re yanî çêre heye. Misal heywan dixwe. Dîsa yanê dî mîsal ê hondir hebin dîsa ew zî mesref e de. Yanê em bêjin havînê ji derve dixwe. Û wekî din ê ziftanê mesref e. Mesrefa heywanê pir giran e. Heywanê we çi ye? Yanî mesela em bêjin pez ya dewêr e? Pez yanî hindike östelik la ser heywanê. Heywana mezin e. Heywan dewe dewar e. Çêlek in. Çêlek e, nogin e, mîsal con e. Ga em bêjin golik e. Yanî heywana. Ji bo vana mesela hûn ew ki mast û şîr wan jê digirin ya ji bo malê ya hûn difiroşin? Wele em nafiroşin. Ji bo malê ne? Ji bo malê yanî em bêjin fazla zî hebe mîsal em fazla yanî firotan tune em nafiroşin. Ê firotan em bêjin yanî em bêjin şîrê ku em bifiroşin mesrafa wî heywanê derê ew zî tune yanî ew zî tune ye. Kîlo şîr bi çi ye bira keko? Wala kîlo şîr me nede ki ez zanim kîlo şîr bi çi ye ki aya me jê tune wala. Çikê me nefirotiye kî. Tiştê ku me nefiroşe Merû nikare bêje çi. Belê zarok Xwedê bêre çend çend hebin zarokê te? Wala zarok şeş hebin. Yani tev misal em kuflet an bêjin aile resî em heşt hebin. Heşt hebin. Şeş zarok û dê û bav e. Dê û bav heşt hebin. Ê mezin çend e ê biçûk çend e? Salî wî emrî. Ev ê en biçûk misal çe ewkê heştan yani em bêjin çe üçüncî sinif heşt salî. Heşt salî. Ê biçûk. Ê mezin çend salî ye? Ê mezin zî ew ê en mezin wey ketine mîsal bîstî. He 20 salî. Emrê te çi ye keko? He emrê min? Emrê min wey çi şilî 50 çi. Şilî 50 çi. Çend salî zewicî? 15 salî ez bawerim tu zewicî. Ê em zî zewicî ne. Niha lawkê te bûyî xort ser te ketî ne? Maşallah herê ew zî xort e. Yanî di me kurda de tişkî wiha heye bi rastî tişkî baş ê me ez wer dibêjim. Yanî hîn emrê me rê mesela çel e. 35 çel tirê ner mesela em vejin keça merê lawkê merê ser merê ketiyê yanî merê karî wan hevaltiyê bikin hûn zanin ev jî di nava kurda de ez vejim bi rastî jî tişkî pir xweş e ê keko jî niha were yê wa lawik bûyî 20 salî û mesela keko jî hîn can emrî wî çel 45 salî ye lawik 20 salî ser wî ketiyê yanî em were vejin ev jî tişkî xweş e bi rastî îja keko mesela te qala şîr wan kir ya heywan dewere kir ji zarok kar hûn şîr şîr dikerîn wexta em zarok bû pir diya me ji me dikelan pir xweş bû bi rastî. Xweta em zaro bûn ne wek niha mesela zêde ew tune bûn xwarin û vird û çilekî milekî. Çilekiyê me çi bûn jê digotin pelûl te zanî ba me pelûl bû e ew arvan a ma wa dikir e û şîr mesela carna em dihatin me digo êvarî şîva me çî mesela me digo dayê şîva me çî digo şîrgerm e. Xweta digo şîrgerm e em difiriyan. Na nanê tenûrê ji nanê tenûrê ew jî ê eşq bû tu zanî û qedehayê şîr dest me nediketa ha xwasî kêfa me dihat me şîr qertek nan lê dixist û qurtek av qertek nan û qurtek şîr biborînin ha xwasî me xwe roja ki şîr hewaya ji ber ku tune bû ha ha xwasî yanî dest me nediket lê zarokê îro mesela şîr wekî dinê vir di wê di pê nema qayil nin naxwin ne werê. Qayil ninin. Erê mîsal tev mîsal ketine ser tiştê ew kê mîsal ew diha saxlî ew hê pir pê va nazerxwe yanî. Nema xwarinê dixwin ya. Xwarinê dixwin. Çilekîngî çilekî çilekî ya dixwin nema xwarinê dixwin. Te tirşikê çê dikî naxwe, tu birincê çê dikî naxwe, bulxurê çê dikî naxwe. Divê ez ê piskewîta bixwim, şekir bixwim ji ber vî hawî ê we ji werin. Eynî ewa bîye. Ev jî mizgefta we ye? Dîrokî ye ez bawer im nayê. Çend sal emrê wê heye? Wala emrê pir e, tarîha wî pir e. Ez bawer im ji kilîsê bûyî camî çunkî ber ku kilîsa wa çarqoziyê ya wa şikil jî ser in em ê ber wê jî diherin. Wê jî ji xwe me re em ê di va diha re viya tevî şa bide kilîsê tarîha wî kem e kî kem e mîsal ew zî tarî eser e yanî. Yanî hema hema gîçin de em bêjin çiqasî a re dê ber xirakirinê a re ya pê nê şêkirinê mîsal Ew zî tarî eser e, ew zî yanî ew kekî yanî. Dîrokî ye. Xwe tak merê lê dinere yanî ji vir di merê dinere çiya jî xuya dike bi rastî jî dîmenek pir xweş e yaw. Ê de baş e keko. Em dên vê gavê bi xatirê te em li gund bigerin hala bê wekî dî çayê çi tune yî. Li xwe miqate be. Çayê me hadi wala. Xatirê te. Merhaba. Merhaba. Çawa û baş in? Sağ olun. Teşekkür. Hûn li ber dewaran e? Ê wala ber heywana ve. Heywan. Ê va şênkayî heye ji xwe dişêrin ne were? Ê şênayê îsal sal xweş e îsal baş e. Ji ber ku baran pir bû îsal ne were? Ji baranê bû. Îja çend dewarê we hene keko? 15 20 serî hene. 15 20 serî. Ez bawer im giş wek nogin in ya na? Piçûk in mezin zî hene qarşix in îja. Ew vana hûn çi dikin hûn ê bifiroşin hûn ê? Ji bo malê min xweyî dikin. Ji bo malê xwe. Ê ê. Te vana giş wek nogina ye wek kerê ye ya ê malê ye ew jî? Ê malê ye. Ha. Ha baş e. Ê vaya giş ji bo malê ne pir e ya? Wala hele îşê gund heywan wan uğraşmış dibin. Ew ka me ew e yanî gerera me ye ha. Yanî mesela mastê ku hûn jê digirin şîrê hûn jê digirin hûn difiroşin ya ji bo? Na wala şîr mîr em nafiroşin. Ha. Ê 20 heb ne pir e ji bo malê? Na na ne pir e lê kuflete em qariş Ne 12 nüfus in. Ew miyek miyek jî di navan de ew mî awe ye ya na? Ê ew me ye. Ew yek tene ye? Na heye çûne çolê pas pas çûye çolê. Ev li dawî maye ha? Heywana ra digere bûye. Ê zarok çend in keko? Wala zarok em ney hebin. Tevî kufle de 11 ser nüfus. Xwedê emrê dirêj bide. Gişt ba te ne zarok ya na? Ba min in. Ew çi karî dikin? Wala dixwînin ew piçûk çin mektebê hevkî zî Oxil qedandiye ena di boşê de ye. Ê çi te dernexist destî jî bera bihata ber. Welay ez zarok û îşê malê ve uğraşim. Te got ema ji acizî ez ji xwe derkevim ne were. Şênkayî jî heyî maşallah. Xweş e û baş e. Yanî ji xwe merê nizar merê divê qey niha buhar e. Na na hewa xweş e îsal. Lê çileyê ne were. Ji ber ku baran zêde ye ev giya miya were şînatî. Welay çileyê hewa xweş e yanî baran zû barî îsal Îsal baş bû. Baş hat. Ê wekî de erd merd keko. Ev me genim dajin rez ve wisa uğraşmî rez mezê me. Rezê we jî hene. Devir dajin îşê gund e. Titûn e. Hûn di rez mesela çi distînin keko ew dikin hûn basteyê xwe benî falan çi? Em çê dikin saleyê dişewtin çê nabin ya saleyê em her ditînin. Go wek îsal şewitî bûn ya na? Ê îsal Tep şewitî bû. Ê ji bo çi şewitî nika ku? Wala nizan germa zêde bû, jan bû îca îlac mîlac zêde aftin kî ji wî bûn dîna. Yanî îsal we bastê xwe benî çênekir? Na wala çê tune wala. Dim jî tune bû. Ji ber ku tirî tune bû. Tirî tune bû dim çê nabe. Çê nabe ne? Çi di navê îsal zarok ji vistanê tişkî naxwin? Wala zarok bi îsal îdare bikin. Ne were? Ji xwe ji vistanî em bêjin çile wan Zarok bi wan şa dibin. Ew em bêjin bastêqe û gûz û benî e tiştê wa îsal ew jî tune ye. Na na îsal tune ye. Ê baş e keko em zêde te nekin dewarê te jî giş bela dibin. Me got em te bisekin çend gotina li xwe miqate bi nav xêr keko. Nam Remezan. E kek Remezan bi xêr. Xorto hala bê. Bê dikari bigire. Ez ê bavê min wir hayê te jê hebe. Tamam li wir wir bigire ha tamam. Ma min got min got wir ji bo çi tu berê xwe didî wir. Xorto merheba ji te re ela werê. Merheba. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Baş im. Navê te xêr? Furkan. Furkan, hala we Furkan wer vir. Ha ha. Hala xorto te tey min çawa ew kir navê te? Navê te xêr? Ramazan. Ramazan. Min ji te re got wir tu ji çi wir ma tu zanî min fen li te dikir. Hala wer vir xort hala wer wer. Kumî wî berçavka wî. Navê te xêr? Navê te? Mame. Çi? Mame. Meheme. Ha Meheme Meheme tu ji ku tê Meheme? Malê te. Tu ji malê tê. Ha hûn çi dikin hûn topê lîzin ha? Ne sar e? He? Ne sar e? Germe. De. Çawa germ e? He? Maro top leyze germ dibe. Wala. Hûn direvin pira topê din germ dibe. E. E dûrî hûn nexweş xwîdan didin hûn nexweş nekevî ya. Na sare sare dirawa dike. Dirawa dike sare? E. Çar tatil ji me re. E ew divê divê ew ke divê germ û tij divê sarikayê çawa çêbibe? Ya Miheme yanî divê ê wî ne sar bitibî ji ber ku kumê te jî wa serê te de yê. He? He Miheme? E. E. San de. Bavê te ji te E. Wala. E. Ji ku ji te stan? Lice. Ji Licê stan ha? E. Ha belê. Ji ana hûn çawa dizin em pevr bilîzin? E kî têkev qeleyê? Ya jî ez têkevim qeleyê? Biya dufêla reviye bike. Ya çi dike? Ka hala ji min bavêje bê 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 dikare bavêje. Hebkî pişkî wir dihere. Topa we çi were biçûk e teqiya yê topa we. Ka bavêje hala. Ka bavêje. Pêşî bela ew bavêje. He xwe me avêtê. Te heyfa xwe elanî. Ha belê. Ev çawa bûyî goga we çawa bû? Were were xorto. Navê te çi bû? Furkan. Furkan top, goga we topa we çawa bû? Teqiyayê? Ha ê. Ha? Ê. Ê wekî dî tune ye? Na. Wa. Dikan hebe ji were dikan heye gundê we? Na. Tune. Wallah dikan heba min ê ji wer topek bistan gogek bistan da ya. Hala ka bavê bavê. Hela ka bavê jî ka werin ez ê em ê tişkî bikin tu zanî. Ka bigirin her sê te kevênê her sê te kevê ez karim bavê min her sî ya. Her sê li wir bin hadê de. De yela. De yela. Hela ka binerim hela ka binerim hat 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 hat. Ay nabû carek du bisek carek nebû. Hat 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 hat. Hat hat. Vallahi ne babo her sê diqel'e dene. Ê ma tenê ma hûn ê bavêjin ma he. Va em her sê ka bavêj. Bavêj. Bavêje. Wala camêr nama her sê ez cavê. Belê ev jî xortê gund bûn û gogê dilîstin. Dilê min jî bijîye min got ber wan diherim hala bê. Ja em tişkî qelibîn hew dibe niha em çi dikin yanî em vêjim xaltiya min çi dike qeliyê çê dike qelî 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 dest nakev îdî nema kes qeliyê çê dike berê çandek me wiha bi Her sal jivistanî qelî çêdikirin lê zêde nemayê xaltî. Zêde nemayê va em li vir lê qelibîn yanî. Na wala em dikin her sal zî dikin hema me zû dikir îsal me dereng kiriye. Çima derengî ket? Wala pêçiya wî kete ber ewê jê bû me zî dereng kir. Ew wala îsal derengî ma em her sal nogin pas be em dikin qawirme du heb sê heb em jê dikin û îsal way derengî ma. Me anî do jê kir û me hûr kir û me xwey pê wer kir û me kir torba avête hewa binê qatî. E ben. Û me vî serê sibê zî way me da ser agir. Ser xêrê be. Sax bî. Ser xêrê Xwedê xêrê. Çê bûyê na? He? Ê wala way çê bûye hema li danînê ye. Yan tu vê em ê bixwin? Ê bixwe saet. Gotin me de te dî. He? Gotin me de. E na û saet û şîfa be. Ew ê ku bixwe ew ê zibîna were. Wala par zî min çê kir 15 zilam li va gihîştin hev. E wala. Ew ku heyî ne were edetek were jê nexet xwe te kes xelî çê dibe gundî top dibin mesela didin wan ne were. Par zî wala ney dey heba zî anî lay min tev hemî hûr kir ji wan re kebab kir xwarin. Hema îsal zilam pir tune bûn. Va em hatin qismetê me ye. Çava. Pa dozî dîsa yekî kebab kir çend heb hebûn. Çend zilam hebûn hema îro way tune ne. Yaw kebaba çê qelî hebe ma kebab tê xwarin. E welleh. Wala do çêkirin anîn û way îro zî qismetê we way ketek. O do dîsa kevşe xanî ew ka par hat ew erda. Hat ev dere day 15 mêr gihîştin hev. Û way îro tune bûn way îro zî enê qismetê we ketek. E wala bixwe. Em divêne Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Xwedê ji we razî be, emrê we dirêj ke, rehma Xwedê zêde. Sax îja ev heye ji bo heta kengî ev qelî tê xwarin? Heta havînî ne were? Na wala nagê havînî. Em ê ena bibe bikin dabikê xwe em ê li ser rûnê kin hema çi çax qediya. E wala. Ew ke yê xeltî li ba me ew bû. Mesela xwe te ki qelî çêdibûn, îja me nema wêrî bigota ka şîv çî, ka xwarin çî. Digo wa qelî heyî, wa qelî. Sibê taştê qelî, êvarî qelî, nîro qelî. Serê siba em ê ji wan re hûr bikin û em ê ji wan re hêkilê xin û dê bixwin. E wala. Îja gotinek were. Bise xeltî bise vê jî bêjim gotinek wiha heye. Divê hevalekî me hebû. Me got qelî çêbû, me got ka me hêkeke bavêne. Got eyb e ya. Min got çima? Got çima bise. Got ya goştê kiliya wê bi 50 milyonî hêka milyonekê me rê davê got ne eyb e ya. Wala ne eyb e çima eyb e. Ê wa em diçin evê navê wî çi ye distînin tînin. Evê hazir ew çi ye ji wan re dibêjin. Sicûqê hazir em distînin tînin hêkê lê dixin. Ê ev ye bî qasî ji wî çêtir e xweştir e. Na na yanî divê çi tu zanî divê goşt heqa bi qîmet e 50 milyonê kiliya wê hêkek her wer milyoneke divê. Divê divê me merê hêkê davê. Ê wala de tehma wî xweş dibe birêm de ka em çawa bikin. Nav xêr xaltî? He? Navê te? Navê min Zerîfe. Xaltiya Zerîfe evin destê te sax be. Îcarê xaltê tişkî dî jî bêjim li ba me hûr dikin. Herê. Ap hawarê heqa sûrî. Êwe girs êwe girs ez bawer. Dihazê min hûr dikirin ev ya wellay me ta me anîne gir hûr kirine. Ez ê dim îja hûr pir hûr tê ha. Ey. Xwedê îro qismetê me qelî jî bû. Em ê qelê jî bixwin. Zû di nayê kirin jî. Yanî gelek ciyar rabûyî. Car zî maye ez bar dimekê. Ev ya goştê eslî em ayrî dikin, nermeyê xwe zî em ayrî çê dikin. Ev çi ye sênî hat hûnê wa qelê bidin min. Ya me nedixwar we tebê nevînî xaltî em naxwin. Tebê nevînî em naxwin. Çima? Na na em naxwin me tebê nevînî wî. Ê de te Ê de te pir israr kir te pir israr kir. Divê illa hûn ê bixwin hûn nexwin hûn neçûn tu zanî. Me nedixwar wele. De em te em te em te naşkînin. Em te naşkînin. Were kuro law qismetê me. Gundî misafirperwer in. Xaltî te pir xistê ez ê tenê bixwim ew hevala naxwe goşt naxwe. Ew hevala goşt naxwe. Ka baba nexwe ma em ê dîsa vala ke qew heşay ve devê we heram nine. Eywa ew tenê bexdûnis dixwe. Bexdûnis? He bexdûnis. Bexdûnis jî xweş e. Bexdûnis jî xweş ne? Bexdûnis diha şîfa ye. Ji Ew şîfatir e. Ne were şifayê min e xaltiya min jî divê şifayê. Tu ji xwe bexdûnisê bixwe. Ev ê ku damar mamarê wî tixama wî hebe ji xwe vî goştê jê re zirar e. Ji xwe ez jî ji ber vî hayê divêm bira nexwe bira tişt pê nê ha. Maydanosê bi xwe çêtir e qurban. Hîn can hîn xort bira yan wek me tişt nê ser. Walla eyn û ussa ye. Û pîvaz jî hebe me pîvazê bi te dim tu çi la nexwe nexweş in. Mîda meriv dişewitîne. Walla pîvaz. Xaltiya min çi xweş dibêjî. Xaltiya min çi xweş dibêjî. Ka bexdanûsê bînin. Xal em derbas bûn û min dî bîna goşt hat me. Me bîn kir û me xwe lê girt û ka em li vir lê em vir û me lê nerî ki qelî heye. Şansî wê heye. Te jî xwe li bînê girt çawa? Wala min xwe li wê girtim. Gala vana çi dikin? Me dixeniqînin dêlin. Xalo jî wek me xwe li bînê girtî Xwedê. Qelî ew çendek me edetek me werê xweş heye ne werê. Her ji vistanî qeliyê çê dikin nexwe. Qelî çênekin ke nayê xwarin. Ne werê. Ê wele. Ê we jî qelî çê kiriye? Wele çênekîre em minkî feqîriyê me girtiye beqa ma diqilqilin. Wele. Belê. İnşallah wê çê bibe xal. Wele nizanim. Mesela deyn meyne ne, binê deyna dizane. Du tengayê fireyî inşallah. Ê wele tenganiyê. İnşallah fireyî du wê jî. İnşallah de fireyî destê me kê baş e. Nav çi ye xal? Navê Hecî Emîn e. Xalê Hecî zaro çend in û ser çi karî ne? Wela em karê me çi ye ew e heywan meywana mêze dikin ew e û me ji xwe hinkî coz mod kiriye. Erê zarok çi kar dikin? Wela îşkî tune îş ka çi bikin? Li gund ew jî betal. Çend em heywanan ji xwe lê mêze dikin hinkî debin me birajotine. Erê. Belê ew e wela îş îşê me ew e. Belê belê. Başka îşê tune em çi bikin? Rast e karê gunda ev e. Wela ev e. Zêde bîye tune îşkî. Ji ewla xwe hûn vî gundî ne were xale Hecî. Wala min doğuma Melva ye. Belê erê. Em piçûk bûne mezin bûne liva bûne. Hûn ser van zinarana van çiyana û mezin bûne. Liva bûne em şo em me cot kiriye hebê heywana xwe kiriye em çora bûne awa ye. A normal idare me biye em şo pê xwe bûne. Heywanê we çi heye xal bizinin dewêrin çi ne? Wala ewlê bizin mizin bû ena kine dewara bizin tine hene hene hindikin. Hindikin Hindikin belê. Dewar çêtir in qey? Ê wala dewar hetiya û nîkeyê. Rehetiya wê heye. Rehetiya wê neyê mesela şiwal berdivî nalişin xwe diçerin. Ya pal çe çiya mal dûr çe nikare bigera. Nikarin pê wan herin ne were? Nikare wan sof bikin. Belê. Ê belê xal em zêde te nesekinînin te jî wek me xwe li bînê girtiyê. Ka dixwaze em wê herin ez jî çend hem çend hemê. Ka kerem ke. Na na xala na tu kerem ke. Em me me xwar me xwar. Wala me xwar. Em bo te dibêjin. E me xwar. Em hatin çawa em hatin xaltiya min got kerem kin. Tu jî ka kerem kin. Ew jî qismetê te yî. Belê temaşevanê me hêja niha ma zivanê me li ba me ye û em hatine em vê ji nema mista çiyê de ne em û ser vî kevirî em rûniştine îca me Mikrofona xwe dirêj ma zimanê xwe bikin û bera ew tevayî em vêjin qala gund bike. Di serî de em te nas bikin keko em te nas dikin de bela hevalê me jî te nas bike. Destpêkê de ez bi xêratina we dikim. Ez ê hûn bi xêr hatin gundê me, gundê Entaxê. Em gelek memnûn bûn. Em nava gund zê geriyan, gundî zê gelek memnûn bûn bi hatina we, pir kêfxweş û dilxweş bûn. Me got ku gundî li benda we ne, li benda televîzyona xwe ne, dixwazin ew zê nêrînê xwe bînin ziman, çend tişta wan zê got. Em niha li Intaxê ne û li gundê Intaxê bajarekî dîrokî ye lê îro gund e. Di serî de navê te Kikê Ednan e, Abdullah e, Kendal e, sê çar navê te heye. Rast e. Navê min ê rastî Abdullah Senîm. Ez ji Amedê navçeya Licê ji gundê Intaxê me, ji malbata Mala Sofî Emîn. Em îro hatin Intaxê û em ê derheqê Intaxê de, derheqê dîroka Intaxê de tiştê ku em zanin em çend tişt ji we re bêjin. Dîrokî ye gundekî dîro heta em nevên gund wek te nav gotina xwe jî got bajar bû berê. Ka îca fermo kerem ki tu bibêje. Rast e yanî bajar bû yanî em nabêjin dîrok nivisandiye tiştê ku dîrok nivisandiye em wan tiştan em ji we re dibêjin. Li vir bajarê Intaxê bûye paytexta Kurdê Merwaniya bûye. Qele bûye, qiralix bûye. Gelek dewlet hatine li vir hukm kirine û bi vî awayî heta îro hatiye lê îro bûye gund. Îro bûye gundekî û girêdayî navçeya Licê bûye. Îşte dema ku. Divê berêk vir hebû Licê tune bû jî ne were? Rast e dema ku Intax hebû Licê tune bû. Yanî hebûna Licê ji Intaxê çûye. Dibê mirovekî wan çûye Licê li wê bi cî bûye li qontara çiyê û Gotina har mêzekin li cî ye ne li cî ye. Dibê dema ku ji va siwarek çûye mêze kiriye hatiye gotiye li cî ye. Li cî ye li cî ye û navê Licê bi vî awayê bû Licê. Navê were bû Licê ye. Bû Licê û îro zê Intax îja pê ve girêdaye. Ê dinya wilo ye çerxa dinya we digere. Intax bi minareyê xwe, bi camiyê xwe, bi kilîseyê xwe, bi şikeftê xwe û bi çanda xwe, bi dîroka xwe ciyekî taybet, ciyekî dîrokî ye. Kevnar e. Heta îro belkî kesek ewqas derheqê Intaxê de Yanî tiştan min lêkolîn nekiriye. Li ser intaxê ez xebitî min lêkolîn kir. Û gelek hevalê hêja û hevalê delal zê ewa rastê me hatin. Mamoste, nivîskar, rewşenbîr. Bi vana re me karê xwe kir û ez ji wan re spas dikim. Keda wan hemiye û keda we zî roket vî karî. Bi vî awayî em hatin heta vê merhelê. Îca mesela di nav Me sohbet jî kir digot dema Mervaniya vir wek seyrangeha em bivêjin mîrê wê çaxê bûne werê. Rast e. Dibê. Hatin vir seyranê dikirin. Rast e mamoste. Dibê dema Mervaniya de hemû li hev kom bûne meha buwarê û payîzê. Hatine li vir, li vir cihê kêf û seyrangehê bûye. Folklor hebûye wê demê û çûne nêçîrê. Li vir hatine dem mijin dey roj 15 roj wilo kêf ewka xwe kirine û dîsa bi team û bi xwarin û vexwarina û dîsa vegerêne çûne. Yanî ciyekî ewekî em bêjin. Lê îro hûn dibînin ku tevayî gundê me her gund vala bûne her gund îro kes kêm in. Dema em zarok bûn em li vir mezin bûn. Dema em tên li vir em gelek kêfxweş dibin. Dema em dixwazin ku dîroka me derkeve pêş, dinya bi re bibîne dîroka Intaxê û dinya Intaxê nas bike ji vir bi şûn de bawer im dîroka Intaxê, çanda Intaxê. Ji Intaxê dengbêj zê hene, dengbêj zê derketine. Niha apê min Hecî Emerê Intaxî dengbêjê malbata Mala dengbêj. Mala Sofya min li nala Amedê girêdayî mala dengbêja ye. Me dixwest îro ew zî bê lê yekê nerhes nexweş bû. Ji ber wê yekê em. Lê tiştê em zanin temam ew apê te dengbêjê te ew kir rê me jî da mesela di vîdeoyî jî rê me da me lê gudar jî kir. Lê ew te dijî heyî dengbêjî. Em nav xwe de axifî bûn. Îca tu ji me û ji temaşevanê me teva kilamkê bivêje em navêjin na. Em ê niha ji we stranek bêjin, kelamek bêjin, kelam. Em ê kelama Asê û Hesenî ku wilo bi kurtayî em ê ji we re bêjin. Asê digo Hesenî ku qurba va çemê Muradê can can. Heleme heleme ax be Asê digo Hesenî go qurba ji mu hêradê ax be heta viro Asê digo Hesenî go qurba xûnê ê qutê. Axivê ser kevra Asê digo kelek vano kelek çiyo Tu wê were mijava çemê Muradê dermas ke hewes ke fîlê Axivê heqê te me Ax de melûl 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 Hêl melûl heso wê wasê gorî Asê digo Hesenî ko qurba hey şev şevka hey ax vê şeva me bû Asê digo Hesenî ko qurba civata qîzo hey xorta hey ax vê mala me bû Asê digo Hesenî ko qurba çavê min a hê rêka derî Ax vê tune li wê bû Ax de melûl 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 hêl melûl Heso wê Asê bigorî Asê digo Hesenî ko qurba hê xwe ez ê tune firal dê bavê xwe nakim biraya min ji re vê alimê heye Genimê sor bajo xereziyê wana Ax vêlo reşelîne Digo gava bi aşê bêre bîne Diya min ê hevîr bike nan û kilore wêk Ax lo jê derîne Digo gava kevkor pîra diya me ber te norê. Destê wî yê bi nanê va tajiya cîrana were nanê bi xwe kinorê ev ser da Ax bê bi hermîne Asê digo çawa Hesenî kêm wa di gunda xortê 14 15 salî. Min ê rabûne dane yekê nemerdê şindokê miskînê kotîkê mêrê heram hêne tê kuştin ax mêlone tê berdan ax de melûl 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 hêl melûl heso wê wasê gorî hay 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 hay. Hay. Saxbî gelek spas gelek spas. Saet xweş em tên mala tava ji bo me û ji bo temaşevanê me te ev kilam ji me re got em tên mala tava belê temaşevanê me hêja hevalê me gihaşt me û got werin kerem kin gundê me gundê me xweş e weke mêvan me eziban Kesek bixwaze jî em herin gundê wan bi şiklekî bi xwe ta ku bixwazin bi çi şiklî be ez were bêjim ê xwe bigihînin me em jî em ê bi kêfxweşî herin bibin mêvanê wan û gundê wan û her wiha wan jî bidin nasîn ji vir jî bera bangawaziya me bi kesek bixwaze bera bi şiklekî bigihîjin me em bibin mêvanê wan jî wan bidin nasîn jî wek me got. Belê em ê dî bernama xwe biqedînin. Em li ku bûn? Em li gundê Entaxê ê girêdayî bajarê Amedê navçeya wê Lîcê. Em li gundê Entaxê wek.